Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, bila dua dirozge û ram kerema Xwedê û xira Xwedê li ser we be. Em dîsa ji Xwedê xwe razî ne ku me û we re mecal da ku em bi hev re li ser jiyîna heta hatê û pevên jiyînê binêrin. Gotina me hemî bona Padşatiya Xwedê ev ne tiştekî biçûk e. Gerek em bê xem nîbin yanî bê xem derneyên hindava vê Padşatiyê de. Hê zêde bona wê yekê ku Xwedê gazî me padşatiya xwe dike. Demek hema çaxê serê serî de mizgîniya Îsa Mesîh hate danasînkirinê, ça dibe mizgîniya bona mizgîniya padşatiyê Xwedê bi zarê pêxemberên xwe yê peymana kevn hêna peymana kevn de bona peymana nû gotibû, bona padşatiya xwe gotibû. Usa jî aşkere kiribû ku Xwedê wê xizmetkarekî, xulamekî ji nava cimata xwe derxe bona Yuhanayê nixamdar gotibû ku wê bê û riya padşê hazir bike. Çima? Ku nişkîva padşa ser kêmasiya cimatê şaşê cimatê hirs nekeve û wan nîvê rê de unda neke. Ji bo wê yekê gava Yuhanna Ji tiya xwe bû, mezin bû, dest bi karê xwe kir, nêzîkî 30 salî bû bawerî. Wisa gotina wî, danasîna wî yanî naskirina padşatiyê berî pêş de li ser çi yekê dest pê kir. Ez dixwînim bona we Mizgîniya ku Metta nivîsî li gora gotina wî serê sisiyan ji rêza yekê de û dudu jî pê re. Çi dibêje? Wan rojan de Yuhanayê nixamdar hat, çola Cihûstanê de danasîn dikir û digot, Ji gunekirinê vegerin, çimkî paçatiya ezmanan nêzîk bûye. Demek pêxemberê Xwedê, xulamê Xwedê çi dibê? Ji gunekirinê vegerin çimkî padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Ji vir çi em fehm dikin ku Xwedê li ber meriva riya padşatiyê vekiriye. Lê tu kes nikare bikeve wê padşatiyê heger Ji gunekirinê venegere yan tobe neke. Yanî meriv bi xirabiyan va, bi xirabiyên xwe va, bi şaşiyan va nikare bikeve padşatiya Xwedê. Lê gerek meriv berî pêş de hilbijartina dilê xwe bide Xwedê, ji xirabiyên xwe, bi fikirên xwe de, bi kirên xwe dest bikişîne, hemî Xwedê alîkar e bi zoraya xwe ku meriv jî Qerara dilê xwe pêk bîne ku qerara xwe em bêjin yanî pêk bîne vî cureyê. Ez ji guneha dûr dikem vedigerim ber bi Xwedê. Çimkî nivîsara kitêba pîroz de dibêje xwestina dilan ya merivane çimkî ew serbest e bifikire çi bixwaze lê oxir dayîn oxir ji Xwedê ye yanî Pêkanîn ji bi alîkariya Xwedê ye. Belkî yek bêje ez nikarim axir vegerim. Yekî got axir ez nikarim vegerim. Zarê min gelek xirab e. Ser zarê min nifir û kifirî hene. Ez çawa bikim nikarim. Min wî re got heger tu Qayîl yanî razî yî tevî Xwedê ku bi qirara wî bijî, Xwedê wê alî te bike tu paqij bî. Tê zarê te Xweda wê paqij bike. Issa jî ez dixwazim rêza neha bixwînim ji dîsa ji vê kitêbê serê siya rêza neha ew dibêje Yuhannayê nixamdar dibêje cimata ku hatibûn cem wî xebera Xwedê bibên ku û dilê xwe da got nefikirin nebêjin Îbrahîm bavê me ye. Ez dibêjime we Xwedê dikare ji van kevran ji Îbrahîm re lawan derxe. Demek hinek hineka nedixwest tobe bikirana. Digot me re bes em lawê Îbrahîm ne ji zireta wî ne ji xûn goştê wî ne. Lê pêxember çi dibêje? Dibêje Xwedê li ser vê yekê nanihêre ku tu ji çi kokê yî, ji çi berekê yî yan ji çi xûngoştî yî. Xwedê karê te dinêre. Heta tê gotinê jî heger yekî nenas jî bê qerara Xwedê begem ke û bixwaze pey wî here Xwedê wê oxirê bidê. Ew ê ji Xwedê de bê hildanê yanî qebûlkirinê. Lê yê ku heskî ji zuretê Xwedênasa bin, ji bawermendan bin, dixwaze zarê pêxemberan bin jî heger ew naxwazin qirara Xwedê pêk bînin, Xwedê wan naye remê. Demek ez ê dîsa bixwînim ji dereke din ji kitêba Marqos, Marqosê Mizgîndar lê heta hingê tiştek bîr bînim ku pey Yuhannayê nixamdar re isa bû ku Îsa Mesîh jî dana sîn kir hema kitêba Meta da nivîsar e dîsa xût yanî eynî ew gotin gotin ji gunekirinê vegerin çimkî padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Yanî ev gotin gotineke sereke ye. Gotinek hewce ye ku li ser vê yekê pey Yuhanna re wisa jî Îsa Mesîh hat dîsa eynî ew gotin eseyî kir. Demek li Marqos yek panzdan de çarde panzdeh ez ê bixwînim çi nivîsar e dibê pey hepskirina Yuhanna re Îsa çû qeza Celîlê û dest bi danasîniya mizgîniya Xwedê kir. Mizgîniya Xwedê. Û dibêje û digot, Wext temam bûye, padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Ji gunekirinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Îsa Mesîh çi got? Wext temam bûye, padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Ji gunekirinê vegerin û bariya xwe mizgîniyê bînin. Demek belê zeman hebû, wext hebû ku li ber merivan, li ber miletan Xwedê hê padşatiya xwe venekiribû. Xwedê ber hinek merivan vekiribû ku xulamtî ji miletên başqe başqe xizmetî wî radikirin. Mesela Îbo ne Îsraîlî bû, dîsa hebûn pêxember ne Îsraîlî bûn. Lê çaxa hat îdî kar gihîşte miletan, miletek pêş da Xwedê hilbijart, miletê em bêjin ji zuretê Îbrahîm Xelîl. Lê paşê got zeman temam bû, Xwedê li ber hemû miletan vekir ev rema xwe. Ji bo wê yekê di wext pê re gihîştiye, zeman temam bûye. Xwedê hemûyan gazî rem kerema xwe dike. Lê dîsa dibêjim heger yek vê yekê qebûl neke yanî hilnede, Ne ku wê issa bê cabdarî heye, gaziya Xwedê de cabdarî heye. Zanî çawa? Îsa mîna meselekê got, got padşakî dixwest daweta kurê xwe bikira, gazî xancan kir. Lê hineka manî girt, yekî got min xalî kiriye ez dixwazim herim xaliya xwe binêrim, yanî axa min selda herim wê binêrim. Yekî got ez zewicî me wextê min nîne ez bêm. Her kesî dîsa merivên din maniyên din girtin. Lê dibê padşah hêrs ket, çawa ez we gazî daweta kurê xwe kim û hûn neyn, ceza da wan kesan. Usa jî bi texmîna we wê çawa be, Xwedê xwe mezinaya xwe gazî te dike, gazî min dike û em bêjin na. Demek gelek hene îro dibêjin na. Xwedê gazî ber bi mizgîniya xwe dike. Hinek dibên na, riya kal bavê me haye, yê din dibê riya miletê min haye, yê din paşê min nahêle, yê din dibê binê min nahêle. Çima ew ji Xwedê mestin bi zehmetî be jî em yekî gotina Xwedê pêk bînin. Demek li vir çi dibêje? Belê dixwazim biwekilînim dibê dibêje ji gunekinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Yanî dîsa stir e. Eva stir e ku Îsa Mesîh vedike. Demek padşatiya Xwedê Xwedê çapê jî dirêj jî her miletî kiriye. Yanî werin hildin vê keremê. Lê li vir dide kifşê ku çi çax meriv dikare wê padşatiyê de pey gune berdanê re. Hema ji dilê xwe dide. Ya dudan belkî yek bêje er ez vedigerim lê nizane paşê çi bike. Pey kîjan kitêbê here, pey kîjan nivîsarê here, pey kîjan pêxemberî here, pey kê here ku mizgîniya xwe ew ê Xwedê qebûl ke û padşatiyê war be. Îsa Mesîh dide eynî dide kifşê bihariya xwe mizgîniyê bînin ne ku gotinên merivan, kal bavan yan padşan, mîr û began. Na, ew cê xwe da bira ew jî bira tobe bikin, ew jî vegerin ji gunekirinê ku padşatiya Xwedê war bin. Yana wext heger yê dewlemend bin, axa beg bin, padşa bin, zemanê wan jî derbas be. Zemanê wan wextek e. Xwedê dixwaze ew jî inda nebin. Vegerin ku jîna heta hatê bistînin. Demek em dinêrin ku Xwedan gazî me padşatiya xwe dike Lê bi vê rê gune berdan û bariya xwe mizgîniyê anîn. Hemî me programê xwe derbas bûyî da îdî dîtiye çiqas rem keremê Xwedê hene ku Xwedê dixwaze bide me. Yê bawer dikin distînin. Ne ez ê bona we cîkî din jî bixwînim mesele kitêba ji kaxaza Pawlosê Tesalonîkiyan re şandî kaxaza pêşin rêza serê duda rêza donzda sêzdan we re bixwînim çi dibêje? Divê me yanî xizmetkarên Xwedê bi hev re Tesalonikiyan re dibêje lê ew gotin bona hemû bawermenda ye dibê jor de dibê bona we û wan hemûyan yê ku baweriya xwe mizgîniyê tînin. Dibê me hûn şîret dikirin û dil dida ber we û hîvî ji we dikir ku hûn usa bimeşin çawa li Xwedê xweş tê. Yê ku hûn gazî padşatiya xwe û rûmeta xwe kirin. Demek çi dibêje? Me ev şîye daye we, me dil daye ber we, ev yek rêberiya we kiriye ku hûn wisa bimeşin çawa li Xwedê xweş tê. Ne ku çawa li merivan xweş tê, lê Xwedê xweş tê. Xwedê, ew Xwedê ye ku hûn gazî padşatiya xwe û rûmeta xwe kirine. Demek gelek meriv naxwazin Xwedê xweş bên. Zanî çawa? Divê heger ez Îsa Mesîh qebûl kim, bibim Xwedênas, hevalê min ê qerfa min bikin, wê ji min kûvî bin, bira pismamê min, belkî dê bavê min, belkî jina min, belkî zara min. Yanî çi? Ew naxwaze Xwedê xweş bê, dixwaze wan evda, wan merivan xweş bê. Bira tenê li cem wan ez yekî baş bêm kevşê, heskî hilnedim vê mizgîniyê. Lê divê bira Xwedê yar be eft neyar be. Wan xweş hatin wextekê ye. Dikarin tu dikarî wan xweş bê paşê jî ew zirarê bidine te. Lê serî ev e em bira Xwedê xweş bin em xirabiyê nakin hilk heskî ew bibine neyarê me. Em vê yekê nanêrin lê bira Xwedê nebe neyarê me. Çimkî min got gaziya Xwedê da cabdarî heye, Xwedê gazî dike, heger em gazê wê hilnedin wê Xwedê dibe dijminê me. Çawa em gaziya wî pêpes kin gelo. Demek li vir dibê usa herin çawa Xwedê xweş tê. Mesele. Tiştekî jî zêde kim çawa Xwedê xweştê bibaxşînin bêjin paşê ez ê hejmara din em bêjin parça din ji mizgînê bixwînim ku Xwedê xweştê em wisa ji gelekî bi gotina Xwedê Xwedê bihebînin bi cûrê ew dixwaze ne ku bi cûrê çawa meriv dixwazin. Sed heyf Hezar heyf ku roja îroyîn de em dinêrin gelek ciyan meriv Xwedê nas têne hesabê lê çi dikin? Digirin heta civînê de jî cê civînê yanî kilîseyê de nava cimata Xwedê de qanûn hînkirin gotinên usa dibêjin hîn dikin li cimatê. Kîjan li Încîlê de tune nabînî. Wan ber xwe derxiste, gava pirs didî çima te ber xwe derxiste divê de ev jî qenc e. Lê belkî bona te qenc e lê li Xwedê xweş neyî. Ji bo wekî divê usa bihebînin, usa bimeşin ku Xwedê xweş bên. Demek aşkeretiyê kitêba aşkeretiyê 22 18 bîstî de hatê gotinê ji aliyê Xwedan de Dibêje ez şehadetê didime her kesî ku xeberên vê kitêbê pêxembertiyê dibê. Heger yek tiştekî ser van de zêde ke yanî zêde bike Xwedê jî wê van belayên ku vê kitêbê de nivîsanên ser wî kesî de zêde bike. Û heger yek ji xeberên vê kitêba pêxembertiyê tiştekî kêm ke Xwedê jî wê Divê ji dara jiyanê û ji bajarê pîrozî pîroz para wî kêm ke. Bona kîjanê vê kitêbê de nivîsar e. Û dîsa dûmayê dike hemî divê yê şehadetî dide yê van tiştan dibêje aha dibêje belê ez ez ê zûtirekê bêm. Û divê maşê min jî tevî min e yê zêde kir yê kêm kir we bihîst. Xwedê nava xwedênasiya me de nava baweriya me de naxwaze em heskî qenc bê bîstinê heskî qenc bê merivan xweş bê tiştê herî qenc jî bi texmîna me Xwedê naxwaze em derbas bin ser gotina wî re em berxwe derxin. Çimkî heger yek Li nava kitêba Xwedê de tiştekî zêde dike, wisa dertê yan çi, ew dixwaze bêje Xwedê kêm gotiye, zanebûna wî têrê nekiriye, bêje bise ez ser de zêde kim. Ev êdî bêhurmetî ye, wê ceza xwe bibîne yekî wisa. Dîsa parçekî bixwînim bona we belkî bi vê yekê ser hev de bînim. Serê heftan ji mizgîniya Marqos rêza Pênc nehan da ha nivîsare Îsa Mesîh dibêje hingê wê cemaeta ku ber wî hazir sekinî bû got hingê Fêrisî û qanûnzanan ji Îsa pirsîn çima şagirtên te pey rê rizmê kal û bavan naçin û bi destneşûştî nan dixwin. Ewî li wan vegerand got, Îşaya pêxember qenc li ser we dirûyan pêxembertî kiriye. Çawa ku hatiye nivîsarê, eva cemaeta bi zarê xwe min re hurmetê dike. Lê dilê wan ji min dûr e. Badiya wan min dihebînin, min re xizmetê dikin, çimkî temiyên merivan çawa qanûnên min cemaetê hîn dikin. Demek çi got? Wana dixwast ku şagirtên Îsa pey rê rizmê kal û bavan biçûna. Lê Îsa negot wekî ji kal bava ye ku esa gelekî herin. Got na, Xwedê ser kal û bava re ne. Got Îşayê pêxember bona vê yekê ser we pêxembertî kiriye gotiye eva cimata bi zarê xwe Xwedê dihebîne yanî Xwedê hes dikin qirara Xwedê pêk din lê ça dibe îsbatî Ku cem wan hînkirinê şaş hene, heskî digotin destê xwe bişo. Ê dest xwe şûştin tiştekî qenc e. Lê çima tu tînî dikî nava Xwedê nasê, nava hebandina Xwedê? Bike, xwe bişo, xwe paqij ke, baş e. Lê çima tu bi vê yekê ser navê Xwedê tiştên şaş hîn dikî? Ji bo wê yekê em bêjin wan cûrekî din ê. Hîn gelek hînkirinên din jî hebû hindava dê bava da. Îsa îsbat kir, Çima tu vê yekê tînî dikî nava hebandina Xwedê? Çima hûn zêde dikin çawa qanûnê Xwedê hîn dikin? Meriv gelekî ji Xwedê bitirse ne zêde ke ne jî kêm ke. Xwedê bi xwe zane çi gotiye. Zanebûna Xwedê têrê dike ku em ser de zêde nekin ne jî kêm kin. Bêjin yan çi mesela ev badî hewa hatiye gotinê. Ji bo yekê Îsa Mesîh divê eva cimata cê badî hewa min re xizmetê dike. Gelo wê me xweş bê gava Îsa Mesîh bê hikûmeta hikûmê Xwedê aşkere be hê zor bêje 30-40 sal belkî deh sal nizam çend sal te badê hewa min re xizmet kiriye xizmeta te nayê qebûlkirin hildanê. Demek em bi mizgîniye gerekê Îsa Mesîh bihebînin. Xwedê we xweş bihêle bira dua dirozgê Xwedê ser we malbetên we bin. Bila kerema Xwedê û oxira Xwedê we re be. Careke din bi rema Xwedê em ê bona padşatiya Xwedê dîsa dûmay kin û em ê li ser ekranê we bin. Xwedê we xay bike. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.